Berbijarên serokatiyê li Tirkiyeyê çi dikin? Duh û pêr em dizanin Kemal Kiliçdaroglu li Wanê bû soz dan ku ew ê aştiyê bîne welat. Lê bi giştî niha çi çêdibe? Ozdem Yasak li studyoyê amade ye. Ozdem bi xêr hatî. Berbijarên serokatiyê duh kampêna xwe û îro çawa bi rê ve birin çi? Bi rastî her ku roja hilbijartinê ya 14 Gulanê nêz dibe dexil em dibînin ku hem berbijarên serokkomariyê hem jî partiyên siyasî bi xwe li qadan pirtir tên dîtin bi mitîngan, bi vekirinên ofîsa, bi gotarên xwe û bi meşên xwe. Îro jî serokkomarê niha û berbijarê carek din serokkomariyê Recep Tayyip Erdogan ew ê li bajarê Rîzeyê axaftinek û mîtîngek bike. Kiliçdaroglu jî nêzê wî ye ew ê li bajarek din li Bileksî yanî Deryaya Reş biaxife Sînopê ku pir nêzî hev in. Her wiha hevseroka HDP'ê Perwîn Buldan li Erzurumê Xinisê dema ku bernama berdewam dike dike an niha diaxife û partiyên siyasî yên din jî bi gel biborîne Serokê Partiya Saadet jî li Amedê mîtîngê dike. Yani li hemû qadan û li bajaran em çalakiyek girîng û zêde dibînin. Bersiva AK Partî ji bo gotinên Kiliçdaroglu li Wanê çi bûn dema gotî ew ê aştiyê bîne û Bi rastî mîtînga li Wanê gelek girîng bû ji ber ku CHP di salên 20 salên dawî de mîtîngek wisa girse pêk neanîbû û gelek piştvanên Partiya HDP ya jî Partiya Çep ya Kesk jî bi alên xwe beşdar bûbûn ku piştvaniya xwe bo Kiliçdaroglu diyar bikin. Îro wek bersiv ya jî bertek Endamê AKP lê her wiha Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Süleyman Soylu di axaftina xwe de bertekek tund nîşanê vî yekê da û got ji ber ku hevjîna Şarederê Îstanbulê Îmamoğlu jî beşdar bûbû û di mitîngê de nîşana serkeftinê ku em hemû zanin yek tiştek sembolek cîhanî ye kiribû lê Soylu got ku ev nîşana PKK ye û bi vê yekê û bi ji ber alên HDP û Partiya Kesk ya Çepê xuya dike ku ev têkildarê terorê ne û piştevaniya terorê dikin. Opozisyon jî dibêje Erdogan digel Ocalan dicive. Yani ne xwe ne ew civînê dike lê AK Partî dixwaze yani Erdogan dixwaze danûstandinan bi Ocalan re bike li demekî ku opozisyon dibêje ku yan AKP dibêje opozisyon bi HDP re hevkariyê dike û rêketinek veşartî heye. Heta çendî ev peyam rast in? Bi rastî ev gotaran ku kî bi Ocalan re hevdîtin dike ya jî kî danûstandina dike her ku diçe di gotar û nîqaşên hilbijartinan û berbijaran de zêde dibin. Lê îro hêjayê gotinê ye ku Ofîsa Parazvanên Ocalan, Ofîsa Hiqûqa Sedsalê jê re tê gotin, daxuyaniyek nivîskîn dan ser vê nîqaşan, gotin ku her ku hilbijartin nêzîk dibin, berbijar û partiyên siyasî ji bo berjewendiya xwe û ji bo destxistina dengan rewşa Ocalan û va gotaran bi kar tînin, em vê yekê qebûl nakin ji ber ku zêdetirî du sal e ne malbata Ocalan û ne jî parazvanên Ocalan tevî hemû hewldanên xwe em nikarin ji ber tecrîda li ser Ocalan me em bibînin ev binpêkirinek girîng e û em vê yekê qebûl nakin. Û nayê piştrastkirin ka rast e? Ne, wî rast e. Ev nayên piştrastkirin. Ozlem spas. Gelek spas Dexîl.